Em ji xelkê Şingal ne ji mêj de ji bav û bapîr û kal daşka dinê hemû Êzidî û beqiyet bi kewînatê dê di Şingalê hemû nêvêk de dieyîşin û biratî û xweşî û nexweşî me hemû pêk re dîte û pêk re mezin bûne û pêk re rabûne li vê axî li vê wetanî. Şingal dehî meha şeş Mûsil berî dehî meha şeş Mûsil seqitî. Piştî Mûsil seqitî taban nîzam hat feqidandin ke hikûma merkezî ya Cêş, şirta ew heme roj bi roj heme feşkirîn û û silah selimandin û cilik danîn û heme sehebîn Şingal yanî xêr Şingal bi tenê menteqe ma. Roj bi roj menatiq DAIŞ nîne dihasirandin Şingal roj bi roj dihasirandin Şingal ji her çar alî xwe ve nîne heme hate hasirandin Şingal xêr Şingal bi tenê nema. Wî çaxê em hatin teminandin û Ji qîbelî pêşmerge paqwata mewcûd î çaxê li menteqê de pêşmerge mewcûd bûn. Wan em ditamînandin û digot tiştek li we nîne. Bi rastê pa em diqeliqî bûn. Çawa bê zilam beşere zilam ditirsê qeweteke xelbe hebû DAIŞ tên. Dewletê xwe li ber negirt. Dewlet seqitî. Em belengazê bi reşaşekê çi ke li ber ew. Ekîd vêce ji xwe tirsê yeka ne ji xwe jî tirsa ji aîla xwe tirsê û zarwê xwe çi dem bê van e meselen bikevin van mesaîba de. Alem qeriqî tirseha wan dîm xelk ditamînan tiştek nîne û tiştek nîne. Gela xelkî divên derkevin Şingalê digotin Şingal jî nemaye. Madem Şingal maye xwe ne Şingalê bê çi bi xwedê Şingalê jî ji seqitê. Hemîşka ev fikr dikir ji xwe re. Bes wan maa darîk wan xelk disekinan digot tiştek li we nîne û em di mewcûd ne û qeweta me dê ê û û ez silah tên û îstîradê wan û ew. Her xelk ney mirtah bû. Hetanikî êvara sê î meha heşt. Û min li ba vê em min din wela pê re hetanekî birayên min ew ew jî hatin hatin tanekî gihane min. Vêca muşkîlat çiwayê ma xwarin û av tê de nîne. Ne weke meselen çiwayê di Kurdistana ava tê hina û ne wek çiwayê meselen di Kurdistan û Tirkiya ev serêk vena çiwayekî qut e û xwarin û av tê de nîne. Allah wekîl ev zarwê me yê kiçik ba vêca Ez hûr bûm. Yek jê emrê wî du sal bûn, yek jê çar sal bûn. Û yek jê emrê wê qiça ma kiçik emrê wê çar meh bûn. Û yê ditira ma çixkî di ragah bûn emrê wan neh deh sal bûn. Xwedê ev zarwê me yê kiçik ji nêza digirî, xwarinek nebûn bi denê tê û nexwarine di qedexa xêr bi ser wan de digirî. Zehmet e ku rê te li ba te bigirî, ji nêza tu nikaribî tiştekî jê re bikî. Ev cam'u Huseyniya a me Şîa bû li Şingal de. Li Wehîd bes ev cam'a me bû li Şingal de, li daxilî Şingal de. Û merkezê tecemme'ê Şîa bû. Çend minasebatê dima û xutbê dima û nimêja ma çend himiçka li vê derê bû. Li vê cam'ê de bû. Mesîrî ji vê derê dimeşîn diçûn ba Seyîde Zeyneb ji wê derê dadihatin vedigerên balê xwarin û ew meşê dikirin Aşûra û Muharrem û minasebat hemû me li vê derê îhya dikirin. Xetîbê cam'ê ew jî kurmamê me bû Seyîd Se'ed. Î marûf bû li Şinga de wela zarî marûf e nihanekî haliye nîn Erbîl e. Taban birakî wî jî şehîd bû li wan ehdata de û xwişka wî şehîd bû. Xwişka wî miqaweme kir û şehîd bû. Hene kuştin û ew kuştin ew jî kuştin. Ev cam'a me bû li Şingal de wasnê ke ev jî hate fecirandin piştî DAIŞ ketin Şingal de piştî Seyîde Zeyneb fecirandin hatin ev jî fecirandin. Taban li Wehîd li Şingal de cam'a hatî fecirandin bes ev cam'a bi tenê bû. Û xêr vê cam'a me şîa li Şingal de nebû. Cami'a fecirandin, Pîr Zekerî va ew jî kil ber newqê nehaneke weka mecal dam wî jî disewirînin. Ew jî fecirandin, ew jî no ava dikena. Û Merqedê Seyîde Zeyneb ew jî li wê dirê fecirandin. Yanî çi zehret dîtbanê tê fecirandina ka Şîa ba ka Îzdîya ba tê fecirandin. Ev zehreta pêdgê Merqeda a Seyîde Zeyneb Suxra we meqam Seyîde Zeyneb Kubra. Ev çaxê me'reka Kerbela çaxê Îmam Husên û ew şehîd bûyîn. Jin û zaro sebaya meşandin ji wê derê hetanekî anîn Mûsil û ji Mûsil vêce li vir re birin Şamê. Vêce ev li vê derê mekan istiraheka wan bû li vî mewqiî bi xwe de. Wî çaxî ev li wê fetrê de ev dêrek bû. Di xeyrî wê kenîseka a Mesîhî a bû. Li vê derê beyîtîn şêvekê û qîçeka wan qîça Zênil Abidîn kurê Îmam Husên qîça wî şehîd bû li vê derê emrê Xwedê kir. Li vir de gor kirin niha gora wê ya mewcûd e û heta niha kem bice bû ev der jê re zahret şîa tên ji çend Iraqê û ji alem hemî tên vê derê ziyara wê a vê zahretê. Vêca bînaya avakirî berî ehdatê DAIŞ ne ev vê bînayî bû bînayeka tir bû bînaya qedîm bû a avakirî bû. DAIŞ piştî hatin Şingal de mucerred xêr ewel ma derbasî Şingal bûyîn mubaşereten wecihîn hatin vê derê gihan Vê zahretê û ev zahret fecirandin. Ewel xitwa girîn li Şingal de ev zahret fecirandin. Û piştî fecirandin û piştî vêje Şingal hate herirandin caka de imarayê bediî teban vêje hî kamil jî nebûye bes ava kirine niha haliyên vî şiklê hûn dibêhin. Leh tê de hebûn û bisilman tê de hebûn, ereb tê de hebûn, kurd hebûn, tilehferî tê hebûn yanî çend etyafa hemî tê de hebûn û mezaheba diyana hemî dikarî wekî wek Iraqeka misaxer bû. Şingal bi xwe. Û çend hemî pêk xweş bûn heta tişke dinê muşkilek ne nêva wan de çêbû serêk de çûn û dihatin eba ne vî zanî vî bisilman e ne vî filah e ne vî îzidî ye şîî û sê siwal tiştê wangê nebûn nêva wan de hemî te digo hemî eşîrek ne te digo wiha pêk xweş bûn. An herekî serdînê xwe û got hemî jika îhtiramaya meselen mu'teqadatê di xwe tiqûsê tê gotê me gelek îhtiramaya ku dikirin van tiştê di wasînekê. Gelekî pêk xweş bûn. Heta nikê ehdatê DAIŞ çênebûn. Ew DAIŞ hat kete fitnekê nêva wan de hemû bila kirin û hemû li dewleta re û Medîna re derê xistin û hemû berdanê kirin dijminê ê ku înşallah namînê tişt nêva wan de. Înşallah emel hene. Ev bi sayîta a Xwedê û camêra û ê diqenc û şîrhelala wê dîsa vegere înşallah wek berê. Walla tiştê em dibêjin me divî Nedrek çêbê ser Şingalê, ser xelkê Şingalê, çî nazihê vegerihên û çîş avakirina Şingal û çîş hikûmeta Şingal. Nedrek çêbê ser Şingalê av me divêya bes. Xelkê Şingalê wek berê vegerihên dîse bieyşin wek berê.